Arda. Îro yekşem e, çarê heyva hefta ye, pêncê rojiyê ye. Weka her roj programên nû, rapirsîn, dîdar, raport û stranên rengereng hûn ê guhdar bikin ji Arta FM. Ez Hêvî Qutço bi we re me di programa kurdî de. Dema we xweş be. Kabê hevkarê me Ebdiselam Xoce çi nûçe li cem hene? Ebdiselam dem baş. Spas Hêvî, em ê nûçeyan pêşkêşî we bikin di destpêkê de ser nûçe. Basên rêya Hesekê karê xwe rawestandin. Xortekî Kurd li Kurdistana Iraqê mir. Kesên rogirtî li Hesekê dest danîn ser nan. Alîkarî giha Komela Nûjiyan û li Serê Kaniyê jin rêveberiya firna nan dikin. Dubare silav, Bolmanên li ser riya Hesekê û parêzgehên dî karê xwe yê roja şemiyê rawestandin. Ev rawestandin tê ji sedema ku gelek êrîş li ser wan riya çêdibûn û gelek karmendên wan dihatine revandin û bi taybet gava neh bolman di dema dawî de di navbera Hesekê û Reqa de bibûn armanca êrîşên çend grûpên çekdar. Berî niha van bolmanan karê xwe sivik kiribûn û di riyên di re diçûn û bi taybet piştî teqîna qeyrana li Sûriyê. Xortê bi navê Elî Nezîr Hamo li Kurdistana Iraqê mir. Hamo yê ji gundê Mistefawiyê ye ê girêdayî Girkê Legê. Piştî hewldana wî gomelevaniyê di çemê Hêzil de bike hate fetisandin. Elî temenê wî 17 salî ye hate veşartin li goristana Mistefawiyê bi hazirbûna gelek ji mirov û dost û gundiyan. Elî Hamo koçberî Kurdistana Iraqê bibû ji sedema rewşa aborî a nexweş li Sûriyê. Grûpek ji kesên rûgirtî tevahiyanan li ser bestê hinek taxên bajarê Hesekê musadere kirin û di pey re li welatiyan belav kirin. Ev bûyer çêbû piştî pevçûnekê di navbera hêzên YPK'ê û çend grûpên ku tevlihevî dikirin li pêşiya Firna Ezîziyê. Van grûpan giliyên xwe kiribûn li ba van kesên rûgirtî. Ev grûp derbasî bûyerê nebûn lê li dû wan kesên ku nan bi 200 wereqî difirotin ketin. Rêxistina Rewangeya li Kurdistana Iraqê hinek alîkarî şandin bo Komela Nûjiyan ya kesên kêmendam. Ev alîkarî hinek kursî ji bo zarokên kêmendam û hinek pêdiviyên tenduristî û yên nexweşxana û pijîşkan û hate belavkirin li nexweşxana Amûdê û ya Darî li bajarê Amûdê. Firna Xweşkanî li bajarê Serêkaniyê bi rêveberiya Navenda Jinê ya Perwerde û Têgihiştinê hate vekirin. Taybetmendiya vê firnê ew e ku karmendên wê tevahî jin in. Ev cara yekemîn e ku ezmûnek bi vî rengî li bajarekî kurdî çêdibe. Nûçeyên me bi dawî bûn, bimînin di kêf û xweşiyê de.